Gava ez mirim gelî zindiyan min neveşêrin wekî hemiyan. Ev hevoka ku Mihemed Şêxo di yek ji stranên xwe de gotibû û di heman stranê de amaje bi wê yekê jî dabû, di adarê de min hişyar bikin. Hemî adara hûn min hişyar kin. Mirov dikare bêje daxwaza Mihemed Şêxo sedê sed hat bi cî kirin û piştî ku ji aliyê îstîxbaratiya Sûriya ve rastî gelek êşkencedanê hat, Di nehê Adara sala 1989 an de li bajarê Qamişlo koça dawiyê kir. Mihemed Salih Şêxmûs Ehmed, hunermendê navdarê Kurd di sala 1948 an de ji malbateka nîştîmanperwer li gundê Kirbawî yê ser bi bajarê Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê çavên xwe li dinyayê vekirin. Sala 1968 ê û di 20 saliya xwe de mijûlî jenîna tembûrê bûye. Mihemed Şêxo di sala 1970 an de bi merema xwendina muzîkê berev Beyrûta paytextê Lubnanê ve bi rê ket û li wê deverê bû endamê grûpa Serkewtin. Li Lubnanê Mihemed Şêxo gelek aheng li dar xistin, ta astekê ku di yek ji ahengên wî de Saeb Selam serokwezîrê wî demî yê Lubnanê amade bû û pesna dengê wî kiribû. Herwesa hunermenda navdara Lubnanê Semîra Tewfîq daxwaz ji wî kiribû ku tevlî grûpa wê ya muzîkê bibe. Di sala 1973 an de Mihemed Şêxo Lubnan bi cih hêla û berif Herêma Kurdistanê bi rê ket. Piştre li Bexda di ragihandina Kurdî de kar kir. Mihemed Şêxo heya sala 1975 ê di nav rêzên pêşmerge de pêşmergatî jî kiriye, lê piştre digel hezaran welatiyên din mişextî Îranê bûye. Li Îranê proseya hevjîniyê pêk aniye, lê ji ber zilm û zordariya deselatdarên wî welatî debar nekir û di sala 1981 an de Mihemed Şêxo vegeriya Rojavayê Kurdistanê û bi yekcarî li bajarê Qamişlo akincî bû. Karê xwe li wî bajarî berdewam kir û zarokên tevaya wan navçeyan fêrî sirûda neteweyî kirin, jiyana xwe ya mayî tenê ji bo xizmetkirina nîştîman û zimanê Kurdî terxan kiribû. Di sala 1989 an de û ji ber helwîstên xwe yên neteweyî Mihemed Şêxo ji aliyê deselata behs û îstîxbaratiya Sûriya ve hate desteserkirin û rastî gelek tundûtîjiyan hat, bi curekê ku nînûkên wî rakiribûn û tilyeka wî jî şê kiribûn. Û piştî ku ew berdan, bi rojekê û li roja nehê Adara heman salê Mihemed Şêxo jiyana xwe ji dest da û di rêwresmeka mezin de li Goristana Hilîliyê li bajarê Qamişlo hat veşartin. Bavê Felek an ku Bilbilê Xemgîn torekê kul û derdên Kurdan li milê xwe kiribû û li her çar parçeyên Kurdistanê geriyabû. Di hemû stranên xwe jî de behsê Kurdistaneka xweşik û rengîn kiribû.